Em nûke li navenda Kaniya Kurdan e. Li Kaniya Kurda ku wek hûn jî di dîmena de dibînin, bi rastî li vê derê şerek pir pir dijwar hatiye qewimiye. Ev trombol bi bombebarankirina ku DAIŞ bombe kiriye û hatiye vê derê peqandiye. Li Kobanê di êrişê DAIŞ'ê de bajar hatiye wêrankirin. DAIŞ kamyonên mezin bombe bar kiriye û gelek car êrişê parastina Kobanê kiriye. Di van êrişê DAIŞ'ê de hem hinek şervanê parastinê jiyana xwe ji dest dane, hem jî cihê ku êriş hatiye kirin wêran bûye. Li nêzê Kaniya Kurda DAIŞ bi sê kamyonên mezin gelek ton bombe bar kiriye û êriş pêk aniye. Bi rastî ji van kamyona tiştek nemaye li holê. Ev jî diyar dike ku tesîra teqînê çiqas bi qewet bûye. Ev kamyon, ev trombol bi bombe barkirî bû û ji destê DAIŞ'ê de êrîşê vê derê hatibû kirinê. Firokê hevpeyman jî dema êrişê DAIŞ'ê dike û bombardumanê pêk tîne, bi rastî jî bajar wêran dibe. Lê ji bo parastinê ev bombarduman pêwîst e û wêrankirina bajar kesên ku li Kobanê dijîn asteng nake. YPG û YPJ li aliyê Kaniya Kurda parastinê didomîne û ew dever di destê parastinê de ye. Dema em li nav bajar digeriyan hê jî şerê dijwar berdewam dikir û pêwîst bû ku li hinek ciya me parastina xwe bikira. DAIŞ bi sîlehê Kannasê êrîş dike û kesên sivîl nikarin bi rehetî bigerin. Kaniya Kurda û derdorê wî wek platformê fîlmê Hollywoodê ye. Her der wêran bûye û jiyan hatiye astengkirin. Em vê gavê li Kaniya Kurda ne, li Kaniya Kurda li ber çav e ku li vê derê çi şerekî dijwar qewimiye di navbera DAIŞ û hêzên parastina Kobanê de. Ferhat Mehmedoğlu, Kursat News, Kobanê.